Hewara dawiya Komara İslami, gelawe jewrîn. Dîroka pergalên totalîter dîroka lîstikên dubare ye. Gava ku pergalek şaliye siyasî, aborî û civakî ve berberûxandinê ve diçe, mekanîzmayeke refleksîv a parastinê dixwaze bikeve dewrê. Ev mekanîzma ne bi rêyên dîplomasiyan jî reforman, rasterast bi rêya milîtarîzekirina kur û hov a civakê dimeşe. Îro wekî mînaka herî berbiçav a vê teoriyê, Komara İslamî ya Îranê ber bi hilweşînê ve diçe. Li her ku lawaz dibe, çêqên leşkerî hîn zêdetir di qirika civakê de diçikîne. Ev ne nîşaneya hêzê ye. Ev hewara dawiya faşîzmê ye ku dixwaze emrê xwe yê riziyayê bi bahaneyên şer dirêj bike. Di pergalên ku îradeya siyasî wenda kirine de qada polîtîk bi temamî tê rûxandin. Li şûna saziyên sivîl, dibistan, nexweşxane û qadên azad, navendên leşkerî mîna şaneyên şêrpenceyê li nav bajaran belav dibin. Gava ku hikûmetek êdî nikaribe bi aqil, aborî û qanûnan welat birêve bibe, siyaset dimire û tenê çek diaxive. Hikûmeta leşkerî li Îranê îro vê dike. Ji ber hemû zemînên siyaseta demokratîk zuha dike û ji holê radike. Ev zemîn ji mêj ve hatiye zuhakirin. Ev milîtarîzekirin herî zêde xwe di jiyana rojane de nîşan dide. Li kolanan, li şûna polîtikayên geşepêdanê, atmosfera tirs û dorpêçê tê avakirin. Çavkaniyên aborî yên ku divê ji bo pêşeroja zarokan, ji bo tenduristî û nanê gel werin xerç kirin, diçin nav kargeyên çekan û cebilxaneyên sînoran. Civak bi zanebûn di nav feqîriyê de têhîştin, da ku herkes tenê bi têrkirina zikê xwe re mijûl bibe û kes derfeta fikirînê li ser azadiyê nebîne. Ev bingeya herî rût a faşîzma leşkerî ye. Ya rejîma Îranê îro dike jî ev yek e. Ji bo dirêjkirina temenê pergalên hovan e, dijminê derve û xetereya şer dermanê herî pîroz e. Gava ku dengê nerazîbûna navxweyî bilind dibe, pergal tavîlê dahola şer lê dide. Dibin navê parastina niştimanî de tevahiya daxwazên demokratîkên gel wekî îxanet an sexûrî tên pêna sekirin. Li ev maske îro li Îranê û li gelek cihan şikiya ye. Gel baş dizane ku kesên ala şer hildidin, bi xwe berpirsyariyên herî mezin ên xerabûn û gendeliyê ne. Pergalên wiha gelê sivîl û bajarên herî dîrokî mîna mertalên mirovan bikartînin da ku berjewendiyên xwe yên qirêj biparêzin. Ew naxwazin welat biparêzin, ew dixwazin textê xwe yê li ser xwînê ava bûye, işketinê xelas bikin. Niha ji bo vê rejîmê ne girîng e welatek kevnar wek Îranê dibin xirbe û wêraniyê de bimîne. Jêra ne derde ku bi hezara mirov bimirin. Ji vir û şûn ve ji bo xwe li ser piyan bimîne, wê her tiştî bike. Di vê xalê de divê mirov rastiyeke pir bingehîn bi baldarî ji hev cuda bike, nabe mafê parastina rewa û parastina cewherî ya gelan bi nexweşiya milîtarîzekirinê re werin tevliyevkirin. Ew du ramanên bi tevahîl dijî hevin. Milîtarîzekirin amûreke faşîzmê ye, çandeke êrişkar, talanker û desthilatdar e ku civakê wekî amûreke leşkeriya dewletê dibîne. Ew çekê ji bo bindestkirina gel û dirêjkirina emrê dîktatoran bikartîne. Lêbelê parastina cewherî, mafê sînorê herî pîroz, xwezayî, zindî yê civakê ye. Ew ne çanda şerxwaziyê ye. Bi xwe mafê parastina jiyan, rûmet, welat û bajaran e li beramberî hovîtiyê. Terciha gelan ya ewil ti carî ne çek û fîşekin. Gel aştî, aramî û azadiyê dixwazin. Lê gava ku faşîzm bi hemû hovîtî û leşkerên xwe êrişê hebûn û nirxên civakê dike, li wir parastina cewherî dibe fermaneke jiyanî. Ev parastin ne ji bo avakirina sîstemeke leşkerî ye. Berova jî ji bo rûxandina wê dorpêçiyê ku li dora welatan hatiye avakirin. Gava gel ji bo parastina kolayên xwe, zarokên xwe û nasnameya xwe ya azad çekiyê li dijî zilmê hilde, ev ne milîtarîzm e, ev parastina mafê jiyanê bi xwe ye. Dîrokê gelek caran îspat kiriye ku çiqas artêşên tarî û hêzên leşkerî bajaran dagir bikin jî gule nikare ramanê azadiyê bikuje. Her ku milîtarîzm giran dibe, tirs laliyekê û berxwedan laliyekê din mezin dibe. Çavê faşîzmê kore, ew wisa difikire ku bi zêdekirina qereqol û sêpeyên sêdarê dikare îradeya gel bitemizîne. Lê rastî berova jî ye. Di qonaxa dawiya hilweşînê de ev hêzên leşkerî di eslê xwe de di pozisyona xwe ya herî lawaz dene. Ruhê herî mezin ê ku îro li beramberî vê milîtarîzekirinê disekine, vîna hevpar û parastina civakê ya cewherî ye. Duruşmên mîna jin jiyan azadî nîşan didin ku bersiva herî xurt aldijî hişmendiya leşkerî jiyan bi xwe ye û rûmeta mirovayiyê ye.
Welatê ku bi hêza parastina cewherî ji bin bandora van hêzên tarî derbikeve, qadên ku tê de siyaseta rast û azadşîn bibin, wê bibin destpêka hilweşîna tam a faşîzmê. Çi qas baregehên leşkerî bi îradeya gel ji dilê bajaran were qewitandin, ew qas hêsane ku gel nefesekê azad bistîne û pêşeroja xwe bi destê xwe ava bike. Îro wexta wî ye.